اف گوندê Girzîn e. Gundê Girzîn navê xwe ji girê xwe anîye. Girê wî wek metreha hesp e. Bi erebî jê re dibêjin serc. Ji bo lo navê wê Girzîn e. Girzîn hejmara malê Girzîn dora 17 mala ye. Neşteciyê wê nêzîkî heştê heta 85 kesa ye. Gelek neşteciyê ji destpêka avakirina Girzîn din bajarê Qamişlo û Hesekê xwe bicîkirin û anaka jî ji bo vê alûziya Gilsûrî pirrayîniya neşteciyê wê derketin ji dervî welat. Hejmarek ji wana Libnanê ye, hejmarek ji wana li Kurdistana Başûr e, hejmarek ji wana li Ewropayê. Neşteciyê Girzîn îro karûbarê xwe bi çandiniyê dikin û bi xwedîkirina sewala. Girzîn ji destpêka avaniya xwe dolmend e, xwendevanê xwe û rewşenbîrê xwe. Ji bo vê yekê Girzîn herdem di vê herêmê de a yekemîn bû. Yekemîn dibistan jî Girzîn hatiye avakirin di vê herêmê de. û spas.